Di berdewamiya operasyonên girtina ciwanan de ji aliyê polîsên leşkerî yên Rêveberiya Xoser ve bi armanca leşkeriyan çare li bajarê Hesekê hate ragihandin ku bi tewana revandina ciwanan ji erkê xweparastinê û leşkeriyan çare. Rêveberiya Xoser ya girêdayî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD-ye di heyama 48 demijmêrên borî de hejmarek ji endam û tîmên xwe li Hesekê girtin. Jêderên Xocehî ji bajarê Hesekê dane zanîn ku hêzên ewlekariyê yên Rêveberiya Xoser re du hejmarek endam û berpirsên xwe bi tewana revandina ciwanan ji leşkeriyan çare bo welatên herêmê bi rêya bertilgeriyê re girtin piştî bilavbûna agahiyan li ser wan. Her wiha li gorî heman jêderan, malbatên Hesekê neçar dibin zarokên xwe bi van riyan birevînin derveyî herêmên Rojavayê Kurdistanê, da ku wan ji leşkeriya neçar ya Rêveberiya Xoser biparêzin û bo aniyên şer li derveyî herêmên Rojava neyên şandin. Tê zanîn ku taniha bi dehan ciwanên ku bi darê zorê bo aniyên şer ji aliyê ewlekariya Rêveberiya Xoser ve hatine şandin pakrewan bûne û taniha jî kiryarên ewlekariya Rêveberiyê der mafê ciwanên Rojava de berdewamin. Û li gorî rêxistinên civakî yên herêmê, taniha bi hezaran ciwanên Kurd ji ber binpêkirinên hêzên Rêveberiyê der mafê wan de neçar bûne koçberî derveyî Rojavayê Kurdistanê bibin.